Bi destpêkirina meha Remezanê ji bo kiryariyê xelk berê xwe dide sûk û bazaran. Xûrekên ku herî zêde tên firotin li ser dezgehan ciyê xwe girtin, wayê rewşa sûk û bazarê tê serêkiranê. meha Remezanê de karê ve çawa ye? Valla karê me pir baş e. Remezan hat, bereket hat. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Meha bimbarek meha Remezan destpêkir. Divê meha bi xêr de ciyê ku herî qalabalix e sûk û bazarê. Ji bo fitar û paşîvê weratê diçin bazaran û kiryariyê dikin. Di meha rojiyê de xûreka herî navdar jî xurme ye. Meha Remezanê destpêkir divê meha bimbarek de xûreka ku herî zêde tê firotin xurma ye. Ji bo firotina xurmayan jinha pê we eleqeyek mezin heye. Esnaf jî bo eleqeya welatiyan kêfxweşin. Firotin baş e vêgavî ne? Ha baş eydeme. Satış alman baş eydeme. Cê memnûn in? Memnunîm me. Bi rengê xwe û bi tema xwe xurmeyên cûr bi cûr hene. Li ser tezgahan xurmayên cûr bi cûr hene û bihayên wan jî ne wek heve. Xurmaya Hicazê kilavî 6 milyonî ve xurmaya Tunusê kilavî 12 milyon e, xurmaya İranê jî kilavî 3 milyon nî ve. Hem esnaf hem jî welatiyan ji rewşa bazaran gelek memnûnin.